Em ê Dihokê bizanî li Dihokê senterê bajarê Dihokê gel û çi heye sebaretî sersalê û van helketinan. Doktor Xeyrî Elî Oso rêveberê giştiyê geştûguzara Dihokê û li Dihokê digel me ye. Doktor dema te baş be. Êdî li Dihokê gel û rewş çawa ye sebaretî sersalê û vê helketinê. Zor spas bo vê derfetê em sala nû pîrozî dikeyn li hemû cîhanê û bi taybetî xelkê parêzgeha Dihokê û Kurdistanê û înşeallah sala xêrê û xweşiyê bit û sala pêşkeftinê bêt. Taban em wek rêveberiya giştûgozar li parêzgeha Dihokê me planek hebû bo cejna serê salê me dest pê kirî plana xwe ku vekirina bazarên serê salê hemahengî li gel kargêriya Family Mall li Dihokê. و هەر هۆسا تیمێت ما وێت کاری دا چەنگو ئەمەک رێوەبەرە گشتگۆزارە چوو بێنڤەدان مەنینن نە ڤێ بێنڤەدانێ و نە ڕەمەزانێ و نە ئەوێ یانی ما چوو بێنڤەدانین ئەمێت کاری دا بەردەوامین هەر هۆسا مە کۆمەکە تیما وە تەشکیل کری سەنتەرێ دهۆکێ و شێخان و و ئاکرێ و ئامیدی و ئەڤنەش دێ سەردانا ئەوان جیێت گەشتیاری بکەن کا بزانین ئەو خزمەتگوزارە تێنە پێشکەش کرن بۆ وان گەشتیارات چی ئاستەی دانا و هەر هۆسا ئیرۆکا تیمێت ما ئیرۆکا وێ چوین سەردانا زالگەها خەتارێ وا کرین باعتبار دەرگاهەکی سەرەکیە بۆ هاتنا گەشتیارا پشرینایی و گول و هەموو تشتمەی ئامادە کری وێ لوێ دەرکێنۆکەت بەردەوامن سەر کارێ خۆ و هەر هۆسا ئەکید ئیرۆکا ئەز باوەر کەم وەفدەکی ئیسپانیش دەگەشتە پارێزگەها دهۆکێ چەندین مرۆڤا پێک تێت و ئەم دێ ئەلبومێت خۆیت گەشتیاری ئەلبومەکە یا گەشتیاریە پارێزگەها دهۆکێ بۆ یەکەمین جاراتی ئەنجامدان و ڕۆسە پلانەکە ستراتیجی ماوە هایی دێ بەڵاف کەن و ڕێبەرێن گەشتیاری دێ بەڵاف کەین و فا ڕاستی یانی ئەڤدا ئەوێت مەنە ئەڤە پلانە مەیە بۆ جێژنە سەرێ سالێ و ژمارە گەشتیارێن پارێزگەهێن عێراقێ تێن سەردانە پارێزگەها دهۆکێت کەن ئی ساڵە بە بەرامبەری ساڵە چوی دێ ژمارەکە کێم بت ئەگەر ئەوە کو هەزارەتا عێراقیا وە سەردانە دەولەتا کوێت وا کری بۆ کاسا خەلیجی فەڕیژە گەشتیارە تێن سەردانە کوردستانی بگشتیت کەن و پارێزگەها دهۆکێ دێ ڕێژەکە کێم بت هەکە بەرامبەری ساڵە چوی بەلێ کەرەم کە. بەلێ تە کۆمەکە پرسین من جواب دان ئیدی ئەم بەس ئەم دێ لە دهۆکێ هەڵبەتە تایبەتمەندیاوێ هەیە کەلتورێ هەیە شێوازێ پێشوازیکردنی لە گەشتکاران ئەنی بوو بەرهەفکاری تنێ بوو سەرساڵێ بوون بوو دەمێک بوو وەکو زاخۆ بوو نمونە حەفلە نەتاتنە گێران ئاهایک نەتاتنە گێران جێ نهات بوو دەستنیشانکردن بەردەوام هەیەجانێک دناوە دهۆکێدا هەبی. طبعا لە مەک رێڤەبەرە گشتوگۆزارە مە پلانە خۆوە هەیە و دانای و هەروەسا چەندین جیێن گەشتیاریشک من ئاماژە پێ نەکریانی دەهان جیێن گەشتیاریە تایبەت ئاهەنگێت خۆێت گێڕاین و پێشوازە گەشتیارش دەکەن ئەمە ئاهەنگل بچیت پارێزگا دۆکێناکی تەکردنا پراستی ئەو ئاهەنگێت تێنەکردن ساڵانە ئەو نەتابعیمەیە ئەم ڕێڤەبەرە گشتوگۆزارە نە معنی نەڤی بابەتی هەندێک جهاتی دی پێڕات بن و مەدویاش ئەو جیاد نەجارەکی دی پێوە ڕابنا ڕاباناڤا لێ هەرێکی بۆ چۆنا خۆوە هەی هەرێک وجە نەظەرە خۆوە هەی دوی ئەویدا بەس ئەم وەک ڕێڤەبەرە گشتوگۆزارە مە کارێ خۆێ کری تەماما وەکی وەکی مە گوتی بازارێ سەرێ سالێ مە ڤەکرین دەهان جیێن گەشتیاریش دی ئاهەنگێ تایبەت چی ئوتێل بن چی موتێل بن چی ڕێستەرەن بن جیێن گەشتیاری هەموو ئامادەکاریە خۆوە کری گەلیێ شێرانە و ئاشاوا و و چەندین جیێن گەشتیاری وەکی ئەم بزانین پارێزگەها دهۆکێ مەزنترین پارێزگەها سەر ئاستی هەرێما کوردستانێ و عێراقێ وارهۆسا طبعا ئەمە گەلە گرنگی وادایە وەک رێڤەبەرە گشتوگۆزارە ژ بەرچی چەنگو حکوومەتە هەرێما کوردستانیش گەلە گرنگی وادایە ئەڤی کەرتێ گشتوگۆزارێ فا ئەڤەشت بتە دافعەک بۆ مە وەکی جانبەکی مەعنەوی بۆ مە کو ئەمش گرنگیێ بداینێ فا ئەز باوەر دکەم یعنی پاشا ڕۆژا پارێزگەها دهۆکێ ڕوێ گەشتیاری ڤە دێ گەلەکە گەشت بت لێ هاتنا گەشتیارە بۆ ئەف ساڵە دێ کێمن وەکی ئەگەر طبعا گەلەک ئەگەرێ توێن ئێک شوانە گەرا کاسە خەلیجی و دەولەتە کوێت و هەزارەتە عێراقی وێ چوێنە وێ دەرکێ ژ بەر ڤێ چەندێ ئیرۆکە کۆمەکە گەشتیارە دێ گەشتنش بەر ڤێ چەندێ مە پێشوازی وا کریلوان و تیمت مێ چوێنە وێ زالگەهێ دێ پێشوازی وان گەشتیارەکەن بەس هەر چەندە دێ ڕێژەکە کێم بن نەوەکی ساڵە چۆی بت و ئەگەر کاسە خەلیجیە. بەلێ دکتۆر ئیدی گەشتکار نایەن ژی خۆ خەلکێ دەڤەرێ ژی پێویستی بێ کەش هەوایکە خوەش هەیە ئەو دیمەنێن سەر ئەکرانێن کوردستان 24 دەرباز دبن تەلافریکایێ چیایێ زاوا و ئیدی خەملا دهۆکێ تە بەحس کرد حکمەن دێت و رێڤەبەرێ گشتیێ گەشت و گوزارەی نە مەعینی بتنێ ناڤەندا دهۆکێ بە بەلکو هەموو پارێزگەها دهۆکێ تە بەحسێ ئاکرێ کرد ئامێدیێ کرد شێخان و دەڤەرێن دن ژی کرد کەواتە پلاناکێ بەرفرەهی هەی ئەڤ ساڵەوە بۆ ڤان هەلکەتنا نەوسا. بەلێ بەلێ. Ev plana we mebesta we çi ye gelo? Mebesta we zêdetir serinca xelkê êdî bo deverên din jî derdorên Duhokê jî rabikêşin ku bi tenê senterê bajarî nebî? Taban ew kesê têne ew kesê têne Hewlêrê ew geştyarê seredana Hewlêrê dikin her di zimnî plana wan de ew e ku dên seredana Akirê ken û dê seredana Amêdiyê ken û dê seredana senterê Duhokê ken. Fe yanî wextî ew geştyarên ji xelkê Bexdayê têne vê derkê heke bêne bêne Hewlêrê ekîd dê seredana Akirê ken û dê seredana Senterê Duhokê ken û seredana Amêdiyê jî dikin û Şêxan jî dikin. Lê hindek cara ev geştyarên ji Bexdayê êkser tên seredana Duhokê dikin. Ewan her planeke dî wa heye hem çine Amêdiyê û hem çine Akirê û hem çine Hewlêrê jî. Çengo bo 4-5 rojeka tên. Bes her çenda îsala rêja geştyara dê êne vê minteqê û taybetî yanî Kurdistanê şik dê rêjeke kêm bin wekî ji ber wan ew egerê me gotîn ew şik kasa Xelîcî ye dewleta Kuwêt. Belê doktor gelek cara em seredana deverê dikin. Bo nimûne têne Duhokê derbasî Amêdgê wê deverê dibîn. Heta li Barzan têne Spîlkî û têne Hewlêrê. Yanî em dibînîn di rê de hejmareke gelek otombêlên navarast û jêriya Iraqê ne, hejmareke gelek otombêlên hejmara Hewlêr in, Silêmaniyê ne. Kewata yanî ev xelk baş hatin û çûna deverê dike. Kewata plana we çi ye gelo? Heke em behsê planê bikin bo sala dahatî ku li wir zêdetir geşê bi cihên geşt û guzarî bidin û têl û motêl bêne vekirin. Ji ber ku gelek caran ev pirsgirêkek e. Xelk diçe seredana van cihên dûr dike lê cih nîne tê de bimîne careke din vedigere Duhokê. Taban em zanîn yanî Duhok senterekî serekî ye bo bo niştecêbûna evan geştyarê tên heke biçine Akirê em biçine taban ew ê çine Akirê yekser çine Hewlêrê piştî hingî ev ê çine Amêdiyê ekî taban ew ciyê geştyarî wê teyne li Amêdiyê lê rêja wan li wê derkê geleke kêm e fa ekî zivirna parêzgeha Duhokê senterê parêzgeha Duhokê û plana wan ew e ev geştyarê tên seredana Duhokê dikin bitir ciya bi xwe li Duhokê heciz dikin bi îtîbar wekî parêzgeheke mezin e derfetên xweşiyê bitir wê lê heyîn wekî te îşare pê dayî mesela me me Çezawa wê hey me Çarstûn wê teyîn me Geliyê Duhokê wê hey me Seda Duhokê wê hey me gelek cihên geştyarî wê tên daxilî senterê Duhokê fa ekîd wextî çine Amêdiyê sere zivirna ewê şik Ew ji derfeteke gelek cihên diyê geştyarî bi xwe dibînin. Yanî ji Duhokê ta Amêdiyê gelek cihên diyê geştyarî bi tên. Yanî firse bi tirê tên, derfetên firsê bi tirê tên bi xwe bibînin. Fa ekîd ew zewqekî xweşiyê ji diben hem li Amêdiyê û wextî zivirne Duhokê şik ew gelek xweşiyê diben bi xwe li senterê Duhokê. Fa ekîd ew cihên geştyarî li Amêdiyê têra wan geştyara nakin yê seredana Duhokê dikin. Ji ber vê çendê tên seredana yanî senterê Duhokê dibin û bi xwe heciz kin li vê derê. Bes ne mana geştyar rêjeke geleke mezin ya geştyara ev sala çoyî seredana parêzgeha Duhokê wa kirî wa rêja wan yanî bi tirs sed li sedê wa zêdetir lê hatî. Bes em bêjîn rêja geştyarê tên Bo serê salê bo parêzgeha Duhokê dê dikê min heke bi tirş du milyona we derbas bûy ev sala çoyîn yê seredana Duhokê kîre bes bo serê salê rêjeke kêm dê seredana parêzgeha Duhokê kir. Belê. Doktor Duh Rêveberê Giştî yê Weberanîna Duhokê li vêrê li Kurdistan 24 mêvanê min bû. Ew behsê projeyeke stratejîkê geştûguzarî kir li ser Sinkê. Trafrîka Gare. Kewata di sala dahatî de ku 13 demijmêr man derbasî vê salê bîn. Plana we ji bo pêtir pêşdebirina kertê geştûguzariyê sinûrê parêzgeha Duhokê çi ye? Tu zanî Duhokê êk ji taybetmendiyên wê ew e devereke geştûguzariya bedew e. Bi rastî yanî ne bes me projekî stratejî wê yanî li kabîna nihe ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya berêz Kak Mesûr Barzanî nêzîkî 30 projeyên geştyarî wê li Duhokê hatiye çêkirin, projeyên stratejî yê li Duhokê wê hatine çêkirin. Yanî yek jê parka Alokaya me we hey, serê Çiyayê Zawa me we hey, parkeke dî dê Sinaayê te çêkirin, findeqa Otêla Heceriyê ye, findeqa bijnê findeq Sûlaf dê te çêkirin, Sunshine dê te çêkirin, teleferîk dê te çêkirin. Bi rastî ne bes me projeke heye. Her wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî teqrîben 30 ciyên geştyarî stratejî projeyên geştyarî hikûmeta Herêma Kurdistanê wê çêkirîn li parêzgeha Duhokê. Ji bilî vê çendê hikûmetê gelek giringî wa daye zimanê Kurdî. Yanî li parêzgeha Dihokê. Zimanê kurdî ev e tiştekî gelekî giring e, hikûmetê giringî daye pê çend ku milet bi çi têne nasîn. Milet bi adat û teqalîdê xwe têne nasîn, milet bi zimanê xwe têne nasîn. Wa em wek Rêvebera Giştîgozar ji ber giringiya hikûmeta Herêma Kurdistanê teb'an tu weke tu bê seredana parêzgeha Dihokê bikey çend otêl û motêl û restorantên me hemû ka ew bi tira wan bi zimanê kurdî wê sernivîsîn û paşê key bi keyfa xwe ya. Zimanê erebî yê îngilîzî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê giringî we da tiştekî dî şi ku ev kesên li ciyên geştyarî şol bikin lazim rêjan bi tirş 75 sedê heftî sedê karmendê di navxweyî bin xelkê parêzgeha Dihokê bin xelkê Kurdistanê bin. Bi rastî li parêzgeha Dihokê yanî bi tirş 95 sedê Ew li ciyên geştyarî şol dikin bi tirş 95 sedê takîdê dikim ku li ciyên geştyarî şol bikin xelkê parêzgeha Dihokê ne û xelkê Kurdistanê ne. Fa giringiya hikûmeta pêdanê van tişta geleke muhîm e. Hikûmetê gelek îhtîmam da kertê giştûgozarê, gelek da zimanê kurdî, gelek da karmendê di nav xwe we ve erkê hikûmetê ye. Yanî wekî dî şik bo înana geştyar e ne erkê hikûmetê biçit geştyara bo xelkê bibînit we înema em rêvebera giştûgozara li gel komala, li gel ciyên geştyarî mumkin em hemû dest xwe destek danîn û û rêja geştyara zêde ken û bi rastî ev berî çar sala ji ketano berê 500 Nîv milyonek kesî seredana parêzgeha Dihokê dikir, lê piştî rêveberiya giştûgozara ve çar sala wê derbas bûn du milyon û du milyon û nîv û heta vê rêjê wê digeştîna. Fa ev pra çend salî çûyîn ne hikûmeta Herêma Kurdistanê teqsîr kiriye bo pêşîxistina kertê giştûgozarê û ne em wek rêveberiya giştûgozara şek me teqsîr kiriye. Me fîstevala nîvdewletî ya yekê me dana, me yê duyê dana. Bazanê şevê Remezanê êkê me dana, yê duyê me dana, di nokeyê sêyê înşallah dê danîn, noke me bazarê serê salê wê danê. Belê belê diktor helbete ya diyar e ya berçav e ku rewşa duyê guhertinên bingehîn bi ser de hatiye ji aliyê xemlê ve ji aliyê geşt û guzarê ve ji aliyê proja ve. Te behsê ew projeyê Aloka kir, parkê Aloka ku bi parkekê herî bedew ser asê Rojhilata Navîn tê hesibandin. Bi dîtina te bi temambûna vî parkî û ew projeyên te gotî em nabînîn gelo Rewşa geşt û guzarî û ya xemlê li sinûrê parêzgeha Dûkê bi taybetî senterê bajar wê beref arasteyeke new'î ya gelek baştir çît. Taban ekîd wextî hikûmeta Herêma Kurdistanê giringî bidete kertê geşt û guzarê û jimara ciyên xweşiyê zêdetir lê bên Ma xelk bo çi tişta geşt û gozarê? Ji bo xweşiya xwe ya çit. Ji vê vê tarîx û folklorê ya xelkê bizanit. Fa ez bawer dikim ev parka Aloka wekî te îşare pê de mezintirîn parka ez bawer dikim bi hezarata û milyona geştyar dê seredana ev vê parkê ken ji ber vê çendê wekî te îşaret bê parkeke new'î ya we dê kertê geşt û gozarê vê dumayîka vê yanî vî projeyî Dê rewşeke nû, rewşeke ciwantir dide te parêzgeha Dokê, rewşeke xweştir dide te parêzgeha Dokê û ez bawer bikim her çend canibê reklamê de, marketingê de yanî me neşiyaye, yanî me neqariye çi hikûmet, çi rêvebera giştûgozara, çi hikûmeta mehelî ya parêzgeha Dokê şik ku biqarin ku rewşa parêzgeha Dihokê ya geştyarî û ya pêşkeftinê bigehînine xelkên deverên biyanî. Ji ber çî rîklameke bi hêz bo me divêt, rîklameke baş bo me divêt. Me gelek corê rîklameyê tueyn, yek ji wan dewletên pêşkeftî îstîanê bi şerîkatê kompaniyê marketingê cîhanî dikin, îtîfaqekê li gel dikin, teahudekê li gel dikin ku ew rîklamê bo bo me heke ew kompaniyê mezin rîklamê bo me bikin, ekîd dê parêzgeha Dihokê û Herêma Kurdistanê rewşeke dî dê hebit. Lê ji ber vê çendê Masarîfêt marketingê melayînê dolara te, milyonê dolara te, fa mumkin eva bi te aîqek di pêşiyê de ku em em biqarîn Kurdistanê wekî ben bivêt em pêş pêxênîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê teqsîr nekîre pêşîxistina kertê giştûgozarê, bes em wek rêveberiya giştûgozara, wek xelkê parêzgeha Dokê, wek xelkê Herêma Kurdistanê bitir bitir meş hikûmetê vêt, hêj meş hikûmetê vêt. Belê. Lê Doktor Albete rolê medyayê jî gelekî giring e ji bo berçavkirina evan pêşketin û evan geşekirinên ku heye di warê geşt û guzariyê de. Bo nimûne Kurdistan 24 her car behsa vê pirsê dike. Tu dizanî jî êdî gelê spas careke din me behsa vê pirsê kir. Doktor Xeyrî Elî Oso rêveberê giştiyê geşt û guzara Dûkê û li bajarê Dûkê digel me bû.